Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Hûd ayeta bîstan. Allah Teala di vê ayetê de jî behsa zalima dike. Ayeta beriya wê gotibû çi? Ela le'netullahi alel zalimîn Hişyar bin, baldar bin, le'neta Allah Teala li ser zalima bê. Le'net çi bû? Yanî dûrbûna ji rehma Allah Teala. Zalim ji rehma Allah Teala dûr in. Îdî zalim kî nin? Ellezîne yesuddûne an sebîlillahî Kesê ku berî însana ji rêya Allah Teala dizîvirênin, dibine asteng û mane, berê wa ji dînê Îslamê dizîvirênin, berê wa dina qanûn û nîzamê xwe yî beşerî. Ve yebgûneha îwecen û dixwazin xwarîtî û kêmayiya ji dînê Allah Teala re çêk bikin. Ha wehum bil axîretî kafîrûn û wana kafirê bi axiretê ne yanî înkara axiretê dikin. Ê ku îftîra û bêbextîya li Allah Teala bike û berê însanan ji dînê Allah Teala bizîvirêne ew zalima laneta Allah Teala li ser zalima bê. Haydî hê jî berdewama li ser va zalima ye. Ulaîke a van zalima lem yekûnû mu'cizîne nikarin Allah Teala bêqewet û bêtaqet bihêlin, bêhêz. Ku be yanî em ê xwe ji ezabê wî xilas bikin. Nikarin Allah Teala bêqewet û bêhêz bikin fil arzî di erdê de. Yanî di dinyayê de ku be em ê xwe ji vî ezabê xilas bikin nikarin. Û wa ma kane û nîne lehum ji va zalima re, ji va kafira re, ji va muşrika re, ji wa re nîne min dûnîllahî ji xeyrî Allah Teala min ewlîya Tu weliyekî wa yanî tu alîkarvanekî wa ku men'a wa ji ezab bikê, ji ezabê Allah Teala kes nîne ku men'a wa ji ezabê Allah Teala bikê. Ha van zalimê wilo kes nikarê wa ji ezabê Allah Teala xilas bikê û yudha'afu lehumul ezab û ezab wê ji wa re qat qat bibê. Yudha'afu lehumul ezab bi sebeb Ku xelkê ji rê derdixin. Ew e ji rê derketîna û însanan jî ji riya Îslamê, ji riya Allah Teala dizîvirênin, ji qanûn û şerîeta Allah Teala berê wa diguherênin, berê wa dizîvirênin bal qanûnê xwe yî beşerî va. Weke va layîq û demokrat û ilmanîya û komûnîst û sosyalîstan. Ma kanû yestetî'ûne sem'a û qeweta wan nebû ku guhê xwe bidine heqiyê. Wa ma kanû yubsîrûne û heqîqet rastî nedidîtin. Hengî jê adiz bûn, ji heqîqetê nefret dikirin, ji heqîqetê, ji Îslamê hengî adiz bûn. Êdî qeweta wan nebû ku tehemûl nedikirin ku guhê xwe bidinê de û bibînin. Haûlaîke Avanê wilo, ellezîne xesîrû enfusehum ku xisar û zerar li nefsa xwe kirine. Yanî dêna xwe bidê de van kafiran nîşaneke wan dîsa Allah Teala ji me re dibêje, yanî tehemula heqîqetê, tehemula dengê Îslamê, ayet û hedîsa tehemula wan nakin ku guhdarî bikin. Ya û tu dibê Allah Teala wiha gotiye, Pêxemberê Allah Teala Muhammed aleyhissalatu vesselam wiha gotiye, qebûl nakin, tehemul nakin. Guhdarî nakin û nabînin. Divê na. Divê me çi qanûn çê kiriya wê qanûnê me bin. Bila îslam eleqa xwe me newêne, bila dîn eleqa xwe me newêne. Yanî tehemula wan nîne ku guhdarî bikin. Tehemula wan nîne ku bibînin. Îdî Allah Teala dibê vana xisar, zerar li xwe kiriya, lewra vegera wan bal agirê cehenemê ve ye, ew agirê ku ebedul ebed ew ê tê de bimînin. Û zelle anhum û wê ji ber wan winda bibin, ma kanu yefterûna ewan îftîra û bêbextiyê ku li Allah Teala dikirin yanî wan şirîkê ku ji Allah Teala re çê dikirin, Ew şirîk jî, ew serok û mezinê wan jî wê li ber wan winda bimînin roja qiyametê. Nayêne bi wan ve. Nikarin. Ev îftîra û bêbextî û ev. Dawa şirîkatiyê ev ê hemû li ber çavê wan winda bê. Û la cerema ti şek û şubhe û guman tune ye. Yanî ev ê heqekî ku ennehum awana fil axîretî di axîretê de humul exserûna ê herî got xisarê de ne. Maşallah. Demê zena. Ayeta 20 û 21 û 22 ji ayeta 18 heta ayeta 22 Sûretê Hûd tev li ser muşrika ye, li ser zalima ye, li ser kafira ye. Allahu Ekber. Îdî niha wê behsa mumina bike. Çiqa Quran behsa cezayê kafira dike, behsa cehenema kafira dike îdî dibera behsa misilmana û ceneta misilmana dike. Dibe innellezîne amenû muheqeq wanê ku îman û bawerî anîna. Îman çi ye? Ne ku heme hebûna Allah Teala tenê qebûl bikê. Çiqa tiştê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala anîne tu qebûl bikê. Ê di nav wa de Quran heye, pêxember hene, melaîket, baweriya bi hemû pêxemberan, bi hemû kîtaban, bi hemû tiştê ku Allah û Resûlê wî gotiye. Û emilu salîhatî û wanê ku emel û karê salih kiribin. Wa exbetu îla rabbihim û dilê wa aram bûbê li cem Rabbê wa, sekinî bê, mutmeîn bûbê, vegeriya bin bar Rabbê xwe va. Ha vanê wilo ê ku îman anîbin, emelê salih kiribin û dilê wa baskî Rabbê wa va wilo sukûnet, aramî dîtibê, tobe kiribin, vegeriya bin. Ulaîka vana eshabul cennetî, evane xwediyê cennetê ne, hevalê cennetê ne. Hum awane fîha tê de xalîdûna, awane wê ebedul ebed wê tê de bin. Ê ma îdî ji van ayeta diyartir û eşkeretir ma îdî hê çî dî? Yanî hê hûn dawa çî dî dikin? Çima dema ku em dê kafir wê hene cehenemê li zora we diçin? Ya van ayet dibêjî. Meselul ferîqeynî, Mesela her du beşa, her du firqeta, yanî misliman û kafir, mînaka wan, mesela wan weke çi ye? Yanî Allah Teala li vê dirê wê meseleke misliman e û meseleke kafir e. Yanî mînaka kafir e û mînaka mumin e û misliman e çi ye? Dibê meselul ferîqeynî, mînak û mesela orneka her du firqeta, yanî kafira û bawermend û mumina, kel e'ma wel basîr, mesela va her dua weke ê kor û ê bi çav. Yaw yekî bi çav bê û yekî bi kor bê dibine weke hev. Yanî çav heye û çav tune ye. Mesela wa dibê hev. Na. Yanî li vê derê Allah Teala dibêje kî ê mu'min ê ku îman û bawerî aniye weke meselayê bi çav e û yê ku îman neaniye weke yekî kor bê. Ê deka yekî bi çav û yekî bi kor weke hev e. Tu di reşê de tu çê ereba te heye û lampê wê bitefin û lampa yekî heye ereba wî lampa vekiriye ma weke hev in yekî bi çav e û yekî bê çav e. Na na. Erê kel a'ma wel asammi. Weke yekî evan kafira hem kor in û ker in. Wel basîrî wel semî'î. Û yekî goyî ker bê û kor bê û yekî bi çav bê û bi guh bê. Naxwe ev kafir ne got heme tenê ya kor in. Hem kor in hem ker in. Musluman jî hem bi çav in û hem bi guh in. Fêmo? Yanî mesela her du firqeta a musluman e û a kafir e weke çi ya? Weke mesela yekî kor û ker, kerrekor. Em mesela kafira ye. Kafir hema kor in, heqîqetê nabînin û ker in, dengê heqiyê naçêwa. Wel basîrî we semî ê basîr got bînê, we semî ê got bihîzê. Ev jî mesela mumina ye. Allah Teala li vê dirê Musliman kirine bi çav û guh û kafir jî got bi ker in û kor in. Hel yestewiyani meselen Ma gelo her du dibine weke hev? Ka bêjin na, nabine yek. Efela tezekkerûn Ma hûn bîranînê nakin, ma hûn ders û îbret û şîret ji xwe re nagirin ji vê nakê. Ma hûn waza nagirin ji xwe re. Ev çi bû? Naxweyî kafir nû. Wine ker in û wine kor in. Gelî bawermenda Allah Teala dibê wine bi çav in û wine bi guh in. Ev çû. Weleqed erselna Nuhan wellahî muheqeq me Nuh şiyand. Qewmihi. Weleqed erselna Nuhan îla qewmihi. Wellahî muheqeq me Nuh şiyande cem qewmê wî. Bi pêxemberî me şiyand. Îdî çi ji wan re got? Ennî lekum nezîrun mubînun. Muheqeq ez ji we re hişyarvanekî eşkere me. Nuh ji wan re got, Ey qewmê min! Muheqeq ez hişyarvan im. Ji we re hişyarvanekî eşkere me. Ez we ditirsênim bagirê cehennemê. En la û dîsa me wehî jê re şiyand, me me wî pêxembertî şiyand, En la ta'budû îllallah. Ji xeyrî Allah Teala îbadet ji ti kesî dî re nekin. Çima? Ji vê ayetê hate fêmê ku vana ji xeyrî Allah Teala îbadet ji hineke dî re dikir. Loma nêdî Allah Teala pêxemberekî dişênê ku bê ji Allah pê ve îbadet ji kesî dî re nekin. Dawa hemû pêxembera ev e, La ilahe illallah. Yanî ji Allah pê ve tu mebûdê we nîne. Ji Allah Teala pê ve Ê ku hûn emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikin, hûn jê re îtaatê bikin kes nîne. La ta'budûne îllallah. Ji Allah pê ve îbadet La ta'budu îllallah. Ji Allah pê ve îbadet ji kesî dî re nekin. Înnî muheqeq exafu aleykum Ez li ser we tirsim. Heger hûn îbadet ji xeyrî Allah Teala hûn jê neke dî re bikin, ez ditirsim kî ezabe yewmin elîmin Ez li ser we ditirsim ji ezabê rojeke bi êş. Ev Nuh pêxember ji qewmê xwe re ev peyama ha, ev mesaja ha, ev rîsaleta ha ragihand. Li dinya û axiretê jî wê ezabekî bi êş bi ser de bi ser we de werê. Ezabê dinyayê Allah Teala nêzîka hezar salî sebir kir li wan, muhlet da wan. Piştî hezar salî Êdî Allah Teala tofan wa rakir, heta kurê wî û jina wî jî tê de xeniqîn. Lewra wa jî îman nanîbû. Û li axiretê ezabê herî giran û niha di tirbê de di qebra xwe de jî ezab dibînin û li axiretê jî. Te dêhna xwe bidin nêda. Dema ku pêxemberek ji qewmekî re tê, ev qewm la îlahe îllallah ji wa re dibêje ewil Kî qîma xwe nayênê? Kî ewil serî li ber wî pêxemberî radike? Kî ewil bersiva wî, cewaba wî bi neyînî dide? Feqale gotin, El-mele'u'llezîne keferû min qewmihî, Avan giregir û pêşîvanê ku bûne kafir ji qewmê wî, mele. Mele vanê giregirê pêşîvan û serok û mezinê wa, yanî serekê wa, serokê wa, pêşîvanê wa, zengînê wa, godemanê wa. Gotin, Ma narake illa beşeren mîslena. Goya Nuh, em te nabînin îlla tu jî însanekî weke me yî. Yanî tu ne pêxember î. Ti zêdebûneke te li ser me nîne. Tu bi çî xwe ji me zêde yî? Yanî tu ne pêxember î, ji te re wehî nehatiye. Û wema neraka û em te nabînin ey Nûh ku îttebeaka dabine pey te îman bi te anîbin. Em nabînin îllellezîne hum arazîlûne. Ji rezîlê me, ji kêmê me pê ve ti kesî dî nedaye pey te. Arazîl, ê rezîl, feqîrok. Nizana, ewila ewilê ku serî li ber wa dirakê vanê giregir û serok û mezin in. Lewra îşê wa xira dibê. Textê wa, kursiyê wa yî selteneta wa yî zulmê, dîktatoriya wa dihejê. Û yê ku ewil îmanê pêxembera tên însanê feqîrê, belengaz ê ku di bin lingê wa de diperçiqin. Îdî lomanê ev Kirine kêmayî ji Nuh re. Goya Nuh, Ew got, Tu bi çî xwe ji me zêde yî? Tu jî însanekî weke me yî. Û yê ku dane pey te jî tev vanê rezîl in, kêmê min e, zeîfê min e. Yanî ê vanê xwediyê sinetê kêm. Badiye ra'yî, ewanê ku wilo fikr û ramanê wa kêm û zeîf e, bêqîmet e. Yanî ê ku ji xwe em li xwe nanihin, em li wan mêzên. Yanî vanê esnafê piçûk ê ku bi esgerî ucretê dişixulê. Niha jî wilo ye. Dema ku alimê heqîqî warisê pêxember re radibin heqîqetê dibêjin, li hember va zalimê sultanê zalim gotina heqiyê dibêjin û ji xwe cîhada herî mezin jî ev e, Afzalu cîhatin kelîmetu heqqin inde sultanin zalim caîr ku li cem sultanê zalim û caîr heqîqet were gotin, ewila ewil Nîşê kê xira dibe? Textê kê dihejê? Saltanata kê dihejê? Avan giregir û mele e, mele. Ne mala, mele, mele. Mele tiştek e, mala tiştek e. Em em ê mele. Bi erebî mele mana giregir û pêşîvan û serok û fabrîqator û holdîng û serok û mezinê va partî, va dewleta ê ku xwe ser pişta va mezlûma xwîna wa dimijin û xwe xwedî dikin. Îslahata wa xirab bê loma ew ewil serî dirakin. Û dîsa evan giregir re cewaba Nuh pêxember dan, got we ma nera, em nabînin lekum ji we re aleyna li ser xwe min fezlin, yanî got ti qenciyeke we li ser me nîne, win ya Nuh ti û ev vê got bi te re hatine. Yanî ti qenciyeke we li ser me nîne ku em bidine pey we. Bel nezunnukum kazibîn. Em bawer dikin ku hûn e virrek in. Evan giregirê kafirê serokê mezinê qomê Nuh ji Nuh re dibêjin divê hûn hûn derawa dikin yanî divê dawa xwe ya resûltî û pêxembertiyê de û te ev Qewmê te jî ey got bi te re çend hebê ku îman anîne. Êdî Nuh pêxember çi bersiva wa da? Dêna xwe bidîn gelê alima. Dema ku hûn jî heqîqetekê bêjin, tebî hûn ne alimê ayetfiroş û ayetveşêr bin, hûn ne bel'em bin. Dema ku hûn bi rastiyê hûn bêjin wê mele vê Mele'ê giregirê welatê we ew jî îhtîrazê li we kin. Êdî hûn ê çi cewaba we bidin? Bê Nuh pêxember çi cewaba we dayîn hûn jî wilo cewabê bidin. Qala, Nuh pêxember got, Araey, ya qewmî, ey qewmê min o, araeytum, ka ji min re bêjin. În kuntu ala beyînetin min Rabbî. Heger ez ji cem Rabbê xwe, ji teref Rabbê xwe ve li ser delîl û burhan û qet'iyet û eşkerekê, delîleke eşkere bim, Wa atanî rehmeten û Allah Teala ji cem xwe rehmek daye min, min indî ji cem xwe. Û fe ummiyet aleykum û li ser we hatibê perdekirin, nuxmandin, weke kor bûbin hatibê veşartin, ev heqîqet hûn e jê re kor bin, hatibê veşartin ji we re. Enulzimukumuha Ma em ê wek kotek bikin li ser qebûlkirina wê. Yanî ez ji cem Rebbê xwe li ser delîlek eşkere me. Û hûn jî ji vê heqîqetê re hûn e kor in, ji we re hatiye veşartin, ma ez ê çi bikim? Ma em ê vê heqîqetê bi kotek ve bidine qebûlkirin? Hûn e kor in. Enulzimûkum Ma em ê we bidine îlzamkirin, mecbûrkirin, ha wê heqîqetê. Wa entum leha karîhûn û hûn jî jê aciz in. Hûn ji vê heqîqetê hûn dikerihînin. Em nikarin kotek bo bidine qebûlkirin. Em ê bêjin wezîfa me gotina. Haydî ne ji ber ku êdî qebûl nakin em ê dev jê berdin. Qebûl nekin jî em ê bêjin. Lîma teîzûna qewmen Allahu muhlîkum ew muezîbum ezaben şedîden. Çima hûn we'z û şîreta li qewmekî dikin ku Allah Teala yê wa bê hilakê û ezabekî dijwar bidê wan û çima we'za li wan dikin? Qalû gotin me'zîreten îlâ rabbîkum. Got deqene me'zereta me, uzrê me li cem Rabbê we çê bê em bê ya Rabbî wela me got. Em ê bêjin. Haydî wextê ku bi sîlahê bi me re berberiyê bikin, asteng bibin ji Îslamê re û ji berferehî û teblîga Îslamê re, îdî em jî em ê herba bi sîlahê bi cîhadê jî bi ware bikin. Cîhada bi sîlahê jî em ê bi ware bikin. Cîhada bi şûr jî em ê bi ware bikin. Çima ew herbê me ne dikin? Bi her hawayî bi me re herbê dikin, em jî em ê bi wan re herbê bikin. Wa axiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.